Ez niha li goristana Siwêregê me, ez ê wisa hêdî hêdî nîşan bidim esas gelek kesên ku di dîroka Kurda de mora xwe li wê dîrokê xistine di vê goristanê de niha veşartine yek ji wan jî Serokê Giştî yê Partî Demokratê Kurdistan li Tirkiyê, PDK Tirkiye, Fayiq Bucaq bû ku 60 sal berê li Qeraköprüya Ruhayê di êrîşekî çekdarî de hate qetilkirin. Piştî Salekî piştî avakirina pdk Tirkiyeyê hate qetilkirin. Li vê derê îro bi beşdariya partiyên siyasî zarokên xwe, neviyên xwe ve hate bibîranîn. Gelek kes ji derve jî hatin ji bo bîranîna wî. Yek ji van jî li vê derê merheba ji te re. Serçava roj. Navê te bi xêr? Navê min Adil. Tu ji ku tê? Ez ji Qoserê têm. Ji Qoserê bo bîranîna Fayiq Bucaq hatî? Belê rast e. Fayiq Bucaq çi ye ji bo te, kî ye? Ji bo me yanî lîderê doza Kurd û Kurdistanê û hem şairekî edebiyata Kurdî yani hem şairekî û hem jî em bêjin di yekemîn di 65 de Partî Demokratîk Kurdistana Tirkî ku ava kirin ew û çend hevalê xwe ji eger Şehîd Fayiq Bucaq şehîd neketa elbette kî rewşa Bakurê Kurdistan ê baştir ba, rewşa Kurdê Bakurê Kurdistan daha destkeftî bitir ba. Mixabin wî demê şehîdbûna wî ji bo Bakurê Kurdistan talîsiyek mezin bû. Baş e gelek spas dikim. Merheba ji te re. Merheba kek. Tu ji ku tê? Ez ji Qoserê têm. Navê te bi xêr? Heme Salih. Tu dixwazî çi bibêjî? Kekê rahmetli Fayiq Bucaq însanekî ji me re pir qîmetlî bû. Kurdekî nayê nayê jibîrkirin tu carî û doza wî em ê timî dewamî bimeşînin û înşallah em ê doza wî dewamî amade bin. Baş e. Tu ji ku tê? Ez ji Viran Siwêregê. Ji Siwêregê. Dixwazî çi bibêjî? Navê te bi xêr? Navê min Egîd. Egîd çi? Egîd Çetîner. Çetîner. Kekê Egîd, Faîq Bucaq ji bo te kî bû? Çi bû? Faîq Bucaq ji bo me pêşengekî bû. Em negiyanê. Nika em ew dikin, ne yanê em nas dikin. Zor zor spas. Dixwazî çend gotin? Kekê maşallah merheba. Tu xêr hatiyî. Gelek spas malê eva. Tu ji ku derê? Ez Siwêregê me. Siwêregê. Navê te bi xêr? Mahmud Nedîm Gozelek. Dixwazî çi bibêjî? Yanê ji bo me dîrok e, ji bo me rastî ye. Em bi hurmetî, bi rêzdarî bi bîr tînin. Spasiya we dikin. Gelek spas maliya ava vê yekê jî bibêjim. Gelek kes hatin ser goristanê îro ji Partiya Sosyalîst a Kurdistanê bigirin heta HAKPARê, heta PWKê, heta gelek partiyên din Platforma Demokrat her wiha Hevşaredara Bajarê Mezin ya Amedê Serra Bucaq ku ew bi xwe jî ji xwe neviya Fayiq Bucaq e û li Amedê niha hevşaredar e. Gelek kes hatin, heval û hogirên wê hatin. Şakir Ep Özdemir ku ew bi xwe di avakirina PDK li Tirkiyê de cî girtiye avakarê wê bû. Ew bi xwe jî beşdarî vê merasimê bû. Di vê merasimê de axivî dibêjin divê Kurd Fayiq Bucaq ji bîr nekin û rêbaza wî jî piştguh nekin.